Silav, îro bi ciwanên Mêrdînê re em ji bo bernameya Kîpapê hatin cem hevdu, gel demek gelekî kêfxweş em derbas dikin. Ji bo ciwanan dans. Em îro ji bo bernama Hîwapê li vir ava bûn. Ji bo hevalên me yên li vir alîkariya wan gelek spas dikin, gelek spas.